Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê amarên 24 demjimêrên borî de derbarê nexweşiya vîrusa koronayê li herêmê belav kir. Di daxuyaniyekî de hatiye ragihandin ku tu haleteke nû ya koronayê li herêmê di van 24 demjimêrên borî de nehatiye tomarkirin. Wezareta Tenduristiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê eşkere kir ku di 24 demjimêrên borî de 1172 pişkinîn hatine encamdan. 114 pişkinîn li Hewlêrê, 390 pişkinîn li Silêmaniyê, 400 pişkinîn li Duhokê, 54 pişkinîn li Raperînê, 212 pişkinîn jî li Soranê hatine encamdan. Lê di encama van pişkinînan de tu rewşên nû yên koronayê nehatine tomarkirin. Qaymeqamê Navenda Hewlêrê Nebez Ebdulhemîd jî ragihand ku ew hewl didin di rênmayên tenduristî de jî her wiha di qedexeya çûnûhatinê de gelek asankariyan li ber welatiyan de bikin. Tekez jî kir hîna metirsiya vîrusa korona maye, lê cihê keyfxweşiyê ku ev e şeş roj in tu haletekê pêketina koronayê li sînorê Hewlêrê nehatiye tomarkirin. Amaje bi wê yekê jî kir ku amarên başbûna nexweşiyên koronayê ku rojane ku hejmarek ji wan nexweşan derdikevin bê ku tu haletên nû bêne tomarkirin, nîşana serkeftina hikûmetê di rûbirûbûna nexweşiyê de ye. Her wiha got jî pabendîbûna welatiyan bi rênmayên Wezareta Navxwe û Wezareta Tenduristiyê cihê dilxweşiyê û spasiya wan dikin ku me bi hev re kariye rewşê kontrol bikin. Her wiha Doktor Dilovan Mihemed Fatih Celal Birêberê Giştî yê Tenduristiya Hewlêrê jî ragihand ku şeş nexweşên vîrusa koronayê li Hewlêrê baş bûne û tekez kir ku hejmara giştî ya başbûyan li Hewlêrê gehiştiye 118 kesî. Doktor Sebah Hewramî Rêveberê Tenduristiya Silêmaniyê jî ragihand ku şeş kesên bi vîrusa koronayê ketibûn li Silêmaniyê baş bûne û vegeriyane malên xwe û got jî niha tenê 10 nexweşên vîrusa koronayê li Silêmaniyê mane û hejmara wan kesên li Silêmaniyê baş bûne jî gehiştiye 116 kesî. Serokê Tîma Rêlibergirtina Koronayê li Helepça jî Doktor Cihad İbrahîm eşkere kir ku li Helepça jî çar nexweşên koronayê baş bûne. Her wiha Doktor Cihad İbrahîm da zanîn li Helepça tenê heşt nexweşên koronayê mane û niha rewşa wan jî baş e. Her li gorî Tenduristiya Herêma Kurdistanê ragihandî ku amarên dawî yên Wezareta Tenduristiya Herêmê heta niha 337 kes li Herêma Kurdistanê tûşî vîrusa korona bûne û ji vê hejmarê 260 kes baş bûne û çar kesan jî jiyana xwe bi koronayê ji dest dane.